هجان هم بخيراتن دوی وانه آخدا دوی ویدیو آخدا از حز دکم لسر آمورن بکار آنینه آنجیه کار کرنه فوتوشوپ بردوام بکم لیبله دوی بشه از حز دکم وکی نافبره که بدمه لسر خالکی گرنگ یا وینوانیه آنکو نقشه سازیه از دخوازم چند تشتان جبوی و بیجم از بارموی بالاواج بکشینه ام دەستپێکی دەرسا خوا ئەنجوانەیە خۆ دیار بکن ئەس باوەرم تێبیراوە ئەvە یا دەرسا یەکەمە لێبەلێ ڤیدیۆیە سێهەم ئەس باوەرم ئەس گۆری وێنا دچم ئیجار ئەم نەها ئەم گەشت بوونە دە ئامورێن کارکردنێ دا ئەم گەشتبوون فرچێ Naha wekî hûn vîdyoyê de dibînin bikaranîna vê amûrê gelekî giring e. Di beşa dîtir ya vîdyoyê de jî ji bo we gotibû. Bi rastî eger hûn hez bikin xeyalên xwe, fantaziyên xwe, hizrên xwe yên xeyalî yên ku hûn dixwazin bi rastî binexşênin lêbelê hûn neşên an jî hûn nikarin ji bo hûn vana bikin tiştekî rast an jî bikin tiştekî wekî dibêjin realîst realîze bikin divê hûn vê amûrê hîn bibin. Firça. Firça wekî em dizanin firça boyaxê, firça tişt pakkirinê, firça maliştinê êdî hûn bi çi rengî dihizdirin bila wekî we bê. Ev amûr di Photoshopê de xwedan dewrekî pir mezin e. Lêberiya ez derbasî vê bibim me berê jî gotibû ev dersa vê navê hinekî dewam bike wê bidomîne. Divê berdewamiyê de ez dixwazim li ser xalekî giring rawestim. Çi ye ev? Em pêşî ciyekî ji bo xwe danên ciyekî vekin em bijin ji bo webê ji bo internetê ya standard ev e formata herî mezin ev e cihê karkirina me ye bi vê vîdyoyê ve hûn ê xalekî pir giring hîn bibin. Du cûreyên wêneya hene. Du cûreyên wêneya hene. Ez ê vêga Belê. İngilîziye jî, İngilîzî Kurdî. Du cûreyên wêneya hene. Ez bêguman wana bi İngilîzî dinivîsim, an jî ez ê bi İngilîzî ji we re bêjim bi zimanê ku cîhan tê dike jî an jî bikar tîne. Yek jî bitmap û ya duyem vektör yani jî wiha jî tê nivîsîn. Ev her du cûreyê wêneyan hene. Ez mînakekî bidim ji bo hûn baş tê bigêjin an jî pêşî zwana ji bo we derbibirim. Bitme bi xwe wêneyên pîkselin, wêneyên xal. Em anîşkê wêna rast bikin, anîşkê girover. Xalin vana. Bitme bi xwe ji xala pêk tê.
Nav nivîsê derxin. Nivîs pir mezin e. An jî bila ji ber tomar dike mişk bi xwe dilerîze. Belê. Em vana ji ber bigirin. Wekî berê jî me gotibûm pêçiya xwe didayînin ser pişkoka alt dema we danî ser du mişk xuya dikin wê çaxê ev dîkik du xuya dikin wê çaxê hûn dikarin rakêşin û lê ji ber bigire. Min hawer rastçê nekir bêguman. Eger hûn hez bikin wêneyekî bizanibin bêka ev wêne çend pîksel e hûnê deqê li ser bijimêrin. Ji ber wêneyên bitmap ji deqa pêk tên. Adobe Photoshop jî bernameyekî pîkselê ye, bernameyekî bitmapê ye, ne bernama vektor e. Ji ber wê berê jî me gotibû Adobe Photoshop bi tenê nayê bikaranîne. Eger hûn hez dikin karê wêneyan, karê nexşesaziyê, an jî karê grafîk dîzaynê bikin, divê hûn bernameyên dîtir jî, bernameyên harîkar li gel Photoshopê bikarbînin. Nahme çawa bizanin û Photoshop bernameyekî pîkselê ye. Me bi xwe vî rengî ji bo hûn tê bigêjin, destnîşan kir, an jî saz kir, lê belê em niha nêzik bikin, van malikana jî pîkselin. Lê binerin, ev jî ji deqa pêk tên. Şaşeya min çi qasî baş be, ew qasî pîkselê wêna bêhtir zelal dibin. Pîksel zêde dibin. Çi qas pîksel zêde bin wêne ew qas zelal dibe. Ji ber wê ya em dibêjin telefona me nizanim çend milyon pîksel e. An jî kamerayekî me heye 24 megapîksel. Bi vî rengî em wana dizanin çendîn pîksel zêde bin kalîte ew qas zêde dibe. Deq çendîn zêde bin ew qasî wêne zelal dibe. Lê belê çi qas zelal bibe jî wekî vektorê nîne. Ji ber ev deqin ez ê veya jê bibim ciyê wêna nîne tenê ez ê deqekî bêhêlim. Deqekî çaran ji ferq nake. Pir cewaziya wêna tune lê belê deq. Wêneyên pîksel ji deqa pêk tên. Baş e vektor çi ye? Vektor ji xeta pêk tên. Xet. Ji ber ji xeta pêk tên, ji ber wê yekê jî tê de ti kêşe û arîşeya kalîtê tune ye. Eger hûn hez bikin wêneyekî saz bikin, wêneyekî bi çonayetiya xwe yê herî baş, an jî kalîte herî baş, wê çaxê hûnê vektor durust bikin. Li ser wêneyên mirovan, li ser wêneyên ku heyî we bi kamerayê girtî, hûn nikarin karê vektorê bikin. Hûn dişên, lê belê hûn rasterast nikarin wî wêneyî derbixin. Divê hûn her reng, an jî her siya li ser rûyê wî mirovî, an jî li siya ser wê deverê, divê hûn bi xwe xet bikin û reng bidinê de. Ji ber vê yekê hûn nikarin wêneyekî asayî, wêneyekî normal bikin vektor. Bi vî rengî xet hûn vana digên nehev û nava wêna rengê wê dadigirin. Ji ber wê jî kalîte wê nakeve. Lê belê ji ber ku em vî karî nihat Photoshopê de dikin, ev xetê me bi xwe jî pîkselin. Temaşa bikin. Ev xet bi xwe jî ne vektorin. Sînorekî wê heye, hetanî ciyekî ye. Şaşeya me pîkselê xwe çawa bê, ew qasî pîkselê xwe wê pêşanî me bide. Baş e binêrin, li vê nivîsê jî binêrin. Nivîs jî bi heman şêweyî pîksel e. Xirab bû. Çonayetî an ku kalîte wêne nema. Lê vektor heye. Tiştekî bi navê vektor, wêneyekî an jî şêweyekî, cureyekî bi navê vektor heye. Em ê
navêna pêşanî bidin. Em ê bi çi rengî pêşan bidin? Wê jî dibêjim. Em ê alaya Kurdistanê ji bo we durust bikin, saz bikin. Da hûn bizanin bê vektör tiştekî çawa ye. Na ez wêneyekî piksel bînim, wêneyê bavê rêhevalekî min ez bêjim Doktor Baran. Wêneyê wîna ez dikarim bername de vekim lê ji ber tomar dike piçekî giran e an jî ew hard diska me ne baş e saxuya dikê. Wêneyekî dîtir asayî ji desttopa xwe em bîn eger hebin. Ev wêneyek em vî wêneyê vekin di Photoshopê de carê temaşa bikin. Ev bitmepe wêneyê piksel e û kalîte wê jî ne xirab e, kalîte wê baş e rastî 4000 bi 2000 pikselî wêneyekî kalîte ye normal. Lê temaşa bikin. Kalite nema çonayetiye ve çû. Eger hûn hez bikin veya bikine vektör, hûn sedî sed nikarin vî wêneyê derbixin. Divê hûn van siya van rengana taybet vana her yekî bi rengê wê ve diyar bikin. Eger na ew wêne nabe vektör. Em ê niha jî ser vektör rawestin. Di bernameyên taybet di bernameyên giring yê ku di her deverê de ancî li cîhanê têne bikaranîn yê vektör hene. Ya sereke Adobe Illustrator e. Illustrator bixwe bernameyekî Adobe ye. Adobe di hemî beşên corporation design de anku karên di derbarê derhênan û pêkanîna wêne dîmen, deng, reng, video vana da kompanya herî mezin e. Berhemek jê jî yê wêne ancî bernameyek jê jî ye Adobe Illustrator e. Illustrator bernameyekî vektör e. Ez ê taybetmendiya vektör di vê bernamê de ji bo we pêşan bidim û bernameya dîtir jî Corel Draw e. Corel Draw ew beşekî dîtir ya dersa ye an jî waneya ye. Em dikarin paş li ser rawestin. Ji ber Adobe Corel Draw bêhtirî xwe bernameya teknîka reklamê ye. Em ser Illustratorê rawestin. Me di danasîna vê videoya xwe de jî diyar kiribû em ê alaya Kurdistanê ji bo we amade bikin. Ji bo wîna tu hazirî nekiriye, tu kar min nekiriye. Lê belê pêwîstî jî pê tune. Ji xwe ez dixwazim da hûn bikarbin di nava çend saniya de ala Kurdistanê hazir bikin, amade bikin. Ew kesek ku ev bername dest de heyî bi bêguman bi bernamê dî jî çêdibin, bi Photoshopê jî çêdibe lê tu sûda wê tune ji ber ew alaya Kurdistanê ya hûn Photoshopê de çê bikin ne vektör e, hûn nikarin mezin bikin. Hûn nikarin mezin çap bikin. Lê belê eger hûn di Illustratorê de wê aleyê amade bikin, durust bikin, hûn dikarin 10 metre jî çap bikin, 5 metre jî çap bikin. Eger mekînekî wiha hebe bêguman. Ji ber wê yekê di Illustratorê de hûn ê hîn bibin, di nava çend saniya de divê hûn ala Kurdistanê çê bikin. Lê ji bo vê yekê zanyarî ji bo we pêwîst e. Zanyariyê çi? Ala Kurdistanê bi çi rengî mezin e? Forma xwe, şêwazê xwe, pîvana xwe ya mezinbûnê çi ye? Ez qala pîvana alê nakim, al çiqas mezin e ez wêna nabêjim. Al dikare 10 santim jî bê, dikare 40 santim jî bê, dikare 100 santim jî bê. Ez qala vêya nakim bêguman. Ez qala forma mezinbûnavê dikim, şêwazê mezinbûnavê. Şêwazê mezinbûnavê ji sê yeka pêk tê. Sê yek ji bijor ve sê yeka pêk tê. Anku wiha ji sê yeka pêk tê. Ferahiya wê jî ji sê duya pêk tê. Anku ji em veya sê bizanibin du beşê wêna ferahiya wêna. Ez ên ha ji were bi zimanekî dîtir wextê ku me çêkir hûn ê bibînin. Ez ê ji pîvanekê dest pê bikim. 900 pîksel bi 600 pîkselî. Hûn îdî bi xwe bizanibin. Ji sê cara 300 pîkselî pêk tê. Lê
جبر کو ام قالا بلندیا وی دکن ببورن من فراهی گوت بلندیا وینا جه 600 pikseli ferahiya wê jî 900 pikseli. Pikseli melkî derê dinivîsin li vê jorê dinivîsin. Ez dikarim bana wekî piksel binivîsim ez bawerim. Em dikarin wek santim jî wek milimetre jî çê bikin. Not bi şêst. Ev e ala Kurdistanê. Em keviyê wêna jê bibin. Em rengekî bidinê de. Çi rengî bixwazin? Bila wiha bê pêşî. Ev e ala Kurdistanê bibûrin. Ev e ala Kurdistanê. Ez pir zû naxwazim çêkim ji bo hûn tê bigêjin. Mazinî divê hûn bizanibin. Not bi şêstî. Not bi şêstî. Ev forma mezin bûne ye. Dema we ala Kurdistanê mezin kir, ev pîvan we xira kir. We xwest hûn mezin bikin. Hûn pêl wê tîra berê wê li jorê dikin û bi anîşkekê digirin daqene formayê xira nebe. Ev bû 61 milim. An ku 601 milim. Ev 6 santim çêbû. Ev 1654 milim. Metre ku 65 santim çêbû. Hûn çi qasî mezin dikin bikin. Ev form xira nabe. Forma alê her yeka. Em ê li ser notî biçin. Em ê li ser notî biçin. Em dîsa notê xwe li vira binivîsin. Em vê magnetê çalak bikin jorê. Dema me çalak kir û ev dermekire not milim. Kêlek jî dibe 6 milim. Pêwîst nake hûn dîsa kêlekê bidine. Formayê xira nabe. Ev ala Kurdistanê. Lêbelê ji me re 3-5 lazim. 3-1 lazimin. 3-1 pêwîstin. Em ê va 3-1 çê bikin. Pêwîstiya me bi yeke sayê tune ji ber ala Kurdistanê bixwe ji 3 renga pêk tê. Em ê dest pê bikin. Jora wêna me gotibû 6 şêstî bikin 3-5 dike 20. Jorê sorekî rengê wêna hene bêguman hejmarê renga hene. Hûn dikarin hejmarê renga binêrin. Ez niha wêna re mijûl nabim. Sora naverast spiye û jêr kesk e. Keskê standard, keskê asayî ku jane em ê wêna binêrin kî jane em ê wê hilbijêrin. Bila ev bê vêgavê. Ala Kurdistanê wiha ye. Tiştê ku herî zêde serê we de pirsê çê dike ez bawerim durustkirina rojê ye. Ez vêya piçekî dîm mezin dikarim bila wiha bê. Roj, tavik ez bawerim ya herî giring ji bo we ew e. Di her bernameyê de fonksiyonê wiha ve bijêrkên wiha hene. Amûrên wiha hene ku hûn karibin stêrka pê çê bikin. Di herî hesanî jî di illustratörê de heye. Carekê tenê li vira hûn diçin ev amûrana hene. Amûra stêrkê heye. Dersa me Photoshop e lêbelê ez dixwazim vektör bo bidim naskirin. Duyê navberê de jî ala Kurdistanê pêşanî we bidim. Stêrk heye. Hûn stêrkê destnîşan dikin. Bêgum hûn va jî dikarin. Ev jî çê dibin. Hûn ê pêra mijûl bibin. Stêrk heye. Hûn carekê tenê bi pêçiya xwe bi mişkê li ser şaşeyê ditirkînin. Carekê. Li vira dibêje dibe 5 anîşkê stêrkê hene. Bila ev anîşkê vê stêrkê 5 bin. Li vira jî nîv nivîsiye bala xwe bidine. Ev nîv e mezin ya vana. Hûn dikarin vana biguherin lê pêwîst nake. Ev niha nîv e. Ev nîv tê çi wa tê? Serê stêrka dema werê xwarê di nîvî de digihine hev. Hûn ê niha bibînin. Em destê xwe nadine vana. Ala Kurdistanê ji 21 tîrêjên rojê pêk tê. 21 tîrêjên rojê ev ala Kurdistanê durust bû. Em reng jî bidine. Rengê wê zer e. Ev zer. Ala Kurdistanê bê çawa bizanin bê çawa mezin e, çi qasî mezin e. Ala Kurdistanê jî ji siya du meziniya xwe ye.
ji bilindiya vê alê cisisiya didoya. Ji bilindiyê ne ji firehiyê. Bilindiya me 600 bê tavik divê 400 bê wê çaxê. Anku 40 milîm. Kujan ji vanaya em lê binerin. Belê vaya. Divê bilindî 40 milîm bê. Magnet aktif erê tamam. Çil bi çilî. Eve pîvanekî rast e. Ji bo em sedî sed misoger bin ku ev tavik di nîvî de ye, em ê pêşî van her sê renga wekî grûp kom bikin, bi hev ve girêdin û tavik dimîne tenê. Li vir ha ev xal nîvê wê ye ji ber magnet dikşînê. Maqnetîs dikşînê em bi devê mêrdînkiya bêjin. Lêbelê dîsa jî taybetmendiyekî her bername ancî vebijêrkekî wiha heye li vira hûn dikarin nîvê wê bibînin. Ev û ev. Tu hereket tê de çê nebû ji ber ji xwe nîvî de ye. Ala Kurdistanê hazir e. Hûn vêna bi çi meziniyê bibûrin tiştekî dî ev dîrêja rojê divê li jorê bê. Li jorê dibe nîvî digêja naverastê. Em ê çi bikin? Em ê herin li ser cihê ku werdiçerxîn. Ez dikarim bi destan jî bizîvirênim. Wiha jî bizîvirênim. Lê durust nabe nayete cihê xwe. Ji ber vê ez şûm vebînim. Naye cihê xwe ji ber wê jî ez ê birêka vebijêrka bernamê werçerxînim. Çend derece? 180 dereceyî. 180 pîvanî. Niha dîrêja me geşte nîvî. Evet tam nîvê wê ye. Eger min şaştiyek nekiribê dema min zîvirandim şûm ve anî em carê binerin ka rast e. Belê rast e. Evet nîvê wê. Vêga ala Kurdistanê sedî sed rast e. Reng dibe ku nerast bin ew ne rengê hejmarê renga hene di Googleê de hûn dikarin peyda bikin. Ala Kurdistanê bir rengî hûn çi qasî mezin bikin, hûn çi qasî bixwazin bi kalîte tiştekî jê bikin, hûn dikarin bikin. Niha ez tiştê dixwazim vira de ji we re bêjim taybetmendiya vektör ez ê bêjim. Çendîn mezin bibe bila mezin bibe. Kalîte an ku çonayetiya wê xirab nabe ji ber ku ev grafîk ne pîksel e. Ev pîksel nîne, ev vektör e. Sînorekî veya tune ye. Lêl veya binerin pîksel e. Yekser çonayetiya wê kalîte wê çû. Ev ez bawerim nêzîkî 5 santîmî em mezin kiriye. 5 santîmî de dema ve çap kir bila 6 santîm bê. Dema ve çap kir bila 100 santîm bê yani metroyek bê. Kalîte xirab bê. Lêbelê di vektörê de tiştekî wiha tune ala Kurdistanê 100 metroyê çap bikin. Tiştek bi kalîte nayê. Ev nêzîkî 6 metroyê ev der. Ev cihê illüstratorê cihê karkirinê 6 metroya. Belê li jorê wayê dinivîsê 5000 û tiştek 6 metroya. Dîsa jî kalîte her wekî xwe ya qet pîksel tê de tune vî rengî hûn dikarin çap bikin. Ez bawerim hûn tê gihîştin niha îcar em derbasî dersa xwe bibin.